Hêzên desthilata Sûrî karîbûn taxa Neşwa Şerqî têxin bin kontrola xwe de û her wiha jî navend û dezgehên xwe jî vegerînin. Rêxistina DAIŞ'ê niha tenê li Neşwa Xerbî ye. Niha şer li wê dekê berdewam dike navbera hêzên desthilata Sûrî û rêxistina DAIŞ'ê. Her wiha jî li navçeyek heye li Neşwa Şerqî tê naskirin bi navê Lêliyê li wê dekê hin şaneyên veşartî ya alîgirin DAIŞ'ê li wê dekê bi cî bûnin. Lê Neşwa Şerqî bi temamî ew di bin kontrola hêzên desthilata Sûrî de ne. YPK û Esayîş jî Bi operasyonekê li Xezil rabûnin. Ew niha dibêjin ew di şerekî de nin di şerekî de nin ku rêxistina DAIŞ'ê li navçeyekê li wê dekê tê naskirin bi navê El Meknene û do di encama vê operasyonê dijî wan karîbûn Ebû Emşa ji destê rêxistina DAIŞ'ê derxînin. Her wiha Ebişok jî niha di destê hêzên YPK û Esayîş de in. YPK ji aliyê Rojava jî bi operasyonekê dest pê kiriye. Ew dixwaze ji aliyê Rojava wer bi ber û taxa Neşwa Xerbî ew dixwazin wek ku rêxistina DAIŞ'ê dorpêç bikin ji Rojava û Rojhelat. Her wiha jî hêzên desthilata Sûrî ji Başûr dirin bi ber û Taxên ku ketibûn bin kontrola rêxistina DAIŞ'ê. Taxa Xwêran jî ku do Xwêrana Şerqî wek ku tê naskirin ew ket hin ketibû bin kontrola rêxistina DAIŞ'ê lê hêzên desthilata Sûrî niha taxa Xwêran jî bi temamî xistî bin kontrola xwe de. Tenê rêxistina DAIŞ'ê niha wek ku me got ew li Neşwa Xerbî maye û her wiha jî Li Seken Şebabî ku ew li başûrî bajarê Hesekê dikeve û li navçeyekê tê naskirin bi navê El Vêlat li Humr li wê dekê jî rêxistina DAIŞ'ê heye û li rojhelatî bajarê Hesekê ku ew li Meknenan in nêzîkî Xezlê lê niha lê niha Hêzên YPK'ê şerekî giran li wê dekê dikin ta ku rêxistina DAIŞ'ê ji wê ji wan deveran jî derxînin. Berê niha hîna şer berdewam e li Hesekê deverin kurdî, taxin kurdî bi temamî aram in. Îro hin malbat vedigeriyan, her wiha jî hin hin dikan tên vekirin û niha pêdiviyên jiyanê jî li taxên kurdî bi taybet peydan in, çûn û hatin çêbûye. Aramî li van taxan heye, ti şer û pevçûn li taxên kurdî tune nin, tenê li van taxên ku berî niha me em ser wan axivîn ew tenê şer li wan dibe.